Hûn li Radya Dengê Gel guhdar dikin, Vedenga Rojava. Di bernameya Vedenga Rojava de Kurdiyar Dire'ê bore me. Wek hûn dizanin hilbijartin hatibûn payîn ku di yazdeh vê mehê de li dar keve. Lê ji ber gelek sedeman jî weke Rêveberiya Xweser nîşan dabû hate paşxistin. Beriya wê jî gefên dewleta Tirkiyê hebû ku perçebûnê ji Sûriye û gefan li ser axa Tirkiyê dixwe, Tirkiye pir xwe tengijandibû. Ji bo nirxandina van mijaran bi me re ya rêzdar Arşek Baravî, zimanzan, her wiha jî helbestvan ji Rojavayê Kurdistanê, berpirsê Bîroya Rewşenbîran li bajarê Amûdê. Em xêrhatina we dikin mamoste. Xêrindar bin, spasdar im. Belê rêzdar Arşek vê carê me negot ez Kurdiya Dire'î bi we re me. Me got Kurdiya Dire'î bi we re ye. Belê. Belê rêzdar Arşek em gelkî kêfxweş in hûn mêvanê me ne. Ji xwe weke hûn dizanin. Em jî kêfxweş dibin. Meriv hevdu re dewlemendiyekê dide mijarê xwe yanî. Belê. Mijarên girîng ji gel re û ji civakê re. Belê, rêzdar Arşek wek hûn dizanin Rêveberiya Xweser ji mêj de piştî peymana civakî got mê hilbijartinên şaredariyan li dar xînin û gel jî li benda van hilbijartina bûn. Dihat payîn yazdehê vê mehê li dar keve lê hate Beriya wê siyê mehê bû jî car de Dîsa hate paşxistin. Belê. Û vê demê dîsa jî hatiye paşxistin. Destpêkê de nerîna we li ser van hilbijartinan giringiya wê çi qasî heye? Bêguman yanî evaya ezmûneke nû bû ji gel re. Tev ku berê şaredariyê me hene û serokatiyê wan û rêvebiriyê wan û meclisê wan hene, navendên wan ê bi rêvebirinê ked û xebat dane û ev rewşa Rojava di vê şerê û vê cengê û hiqwenda sal û piştî hiqwenda gorî û hiqwenda şehîdê ku me dane, bi rastî bi saya wan li ser niga ma şaredariyê me welat û herêm parastine û gelek gavên pêş de jî avêtine. Yanî eger em bibêjin nebêjin tu dî girî û gazin ti carî çavê milet têr nabe. Yanî helwestê milet têr nabin. Yanî lê wan gavinî girîng avêtin. Lê ev ya gaveke pîroz e, gava ku bi rengekî gelane, gelêrî em li hevdu rûnên û yanî têkevin hilbijartina û hevserokatî û meclisê xwe derxin ê birêvebiriya şaredariya û yanî ê cîbicîker û ê karker û ê ektîv û tê de rolê bilîzin yanî. Bi rastî jî wê evana nûnerê gel ji nav gel derketene bi dengdana gel û bi hêza gel wê wan hilbijêrên xwe bibijartina û derxistina. Cara yekê sîhê mehê danîn pê bi dûr paş xistin kirin yazdeh mehê li gor ew sê çar grûpên me yî di pêşbirka hilbijartinê de yanî namzetê xwe jî amade kiribûn yanî wana xwest ku ji bo warê ragihandinê û reklemê û propaganda ji hilbijartinê xwe re gava çêkin her grûpek yanî ji namzetê xwe re dît ku dem hindike têrê nake ji ber di navbera peymana civakî ku hinekî dereng derket û heta ku tedî pêk hat heya em ze bû erênî ser hat danin û dema hilbe yanî vana du sê meh bûn têrê nekirinê wê çaxê hîn gavên wê nexuya bûn ê hilbijartina ji koalisyona giştî mufewediya giştî nexuya bûn yanî e rabû îca Ev gavana derengtir xistin ana şandin meha heşta yanî gêr kirin yanî paş divegiran heya meha heşta ji bo derfet ji wan re hebe karibin bêtir nerîna yanî milet jî civak jî wê berbijêrê xwe yanî ê ku bibijêrin ê ku hilbijartina ê ku dengê xwe bidênê wê ji xwe re mijûl bibe bandora van rekleman û propagandên ê ji berbijêra re wê nas bikin wê kîjan guncaw e ji vî karî re kîjan endazyarê kîjan Berpirsê ke kîjan karê rêveberiyê bike, kîjan karê welat di ekolojiya welat de ava bike yanî yanî xwezaya welat û jînwera wî de yanî yanî a herêmê de her bajarekî de. Yanî derîna we de. Evana girîng in yanî milet wê li van xalên girîng binere û ava bike yanî milet jî yanî bi rastî jî hinekî em vedigerin wilo ez dixwazim mijarekê bibêjim wek ku Yanî ne di warê olî jî bes em felsefa me yî olî heye ku em yezdanî ne yanî yezîdî ne ji gelê arî ne. Di felsefa Zeredeştî de jî gava dibêje gotina rast û fikra rast û. Pratîka karê rastiyanî yanî evana hersîkana di van di vê proja dema demdayîna hilbijartina de yanî evaya li ser wan hersî xalan werin sekinandin ez di wa baweriyê de me ku civaka me gehî astekê pêşketinê kul û derd û jan û êş û azarê gotîne dixwazin ku ev qonaxeke dîrokî be jê re. Belê, fikr û zikir û çalakî weke kar tînin di nav me de. Ev jî ji çanda Zerateştiyê ye. Belê. Belê. Belê rêzdar Arşek Nerîna we de paşxistina dema hilbijartina di cihê xwe de hatiye. Belê, yanî ez jî bi vê paşxistinê re bûm. Hinekan wilo propaganda derxistin pê nexweşên te dî çi karê ku pê nexweşê wî hebin, çi rêveberî, çi desthilatdarî be, çi rejîm be, çi welat be, çi bi rêvebirina karekî di welêt de be, çi sazî be, gava ku pê nexweşê wê hebin dêmek serkeftin tê de heye. Belê, tim dijberê wê hene, belê. Dêmek serkeftin heye. Ev dijber û pê nexweş hene ku çilo dikin, Hineka got ev Erdogan di vê dema vê dawiyê de te dî Gef xwarin. Hem derbeyên ku xwarin di qadên medya azad de yanî ji gerîlayan derbeyên xwarin û gelek yanî gelek gorî dan. Gelek wendahiyê wan hebûn. Wendahiyê wan hebûn û hem jî hilbijartina hem jî hilbijartinan dîtin ku gelê Kurd gihaye astekê li gor pêşberkên cîhanî, li gor zanîna cîhanî, li gor zanistî û zanyariya cîhanî ku ew jî karê xwe bi rê ve bibe û hilbijartina çêke û yani gelekî ew ya nişkaviyê ji rejîmeke wek Erdogan rê wek yani heta ev rejîmên serdest ê ku serdestî li Kurdan kirine setemkarî bi kar anîne ew ji xwe re wek rengê koletiyê bi kar anîne yani ew vê xweşiyê vê hêze xweşiyê û vê pêşketinê tê de nabînin yani ve gava wilo dîtin nişkavî bû jê re. Rabû çilo bû weke derbeyekê. Çavnebarbûn belê. Çave çavî bar nebû. Rabû gef lê xwarin. Hinek îca pênexweşên me ê ku destekên van rejîmên zordar û faşîst in û ku berê gelek yanî gorî me dane ve gelek şehîd me dane ku ew bûne sedema nepêşxistina projeyên me û em li beramberî wan gav avêtin di Rojava de tecrîbeya me heye di Bakur Rojhilatê Sûriyê de nerê Hîn jî dibên ji tirsa gefê Tirkî re bi paşxistinê ciyê mixabinê ye veya ne ji tirsa gefê Tirkî re yê her çar grûpên di hilbijartina de beşdar wek a gelan û jinan û wek a yanî te dîsê çend a Partiya Wehdê û ev ê wilo yanî çar grûp in wana hevdû re emze kirin yanî giyan li hev kirin. Belê ji 2012 ta roja îro em û Tirkiyê li hember hev in. Ne mesela hilbijartina. Yanî gava ku hilbijartina bi me rêveberiya xweser gava ku hat ragihandin. Belê. Yanî wek yanî wek qantir bizê di cîhanê de. Bi rastî jî yanî wê çaxê Tirkî xwe helanî û li erdê xist. Ku er ku çawa başûrekî din wê li vê diçe bakurekî Kurd Iraqê wê li vê diçe. Başûrê Kurdistanê belê. Erê bi ser başûrê Kurdistanê ew nabên başûrê Kurdistanê bakurê bakurê Iraqê kuzey Iraq. Çawa wê li vir çêbibe lê wê çaxê gef û wek dibê êrîş jî hebûn. Tiştî ya bêtir dikirin yanî. Tev li wilo jî rêveberiya xwe ser hat ragandin. Yanî ji van gefê ana gelkî zortir bûn û dem jî gelkî ana zortir bû û navê ragihandina rêveberiyekê jî gelekî asteke bilindtir e û hilbijartin hîn karî civakî ne waya karekî siyasî bû yanî. Belê, belê rêzdar Erşek yanî di milekî din de jî weke dibêjin ne cihê kêmaniyê ye. Mînak em bêjin li başûrê Kurdistanê dema referandûm çêbû, me dî bê gelê me çiqa wendahî da. Him helwesta Amerîka, helwesta Tirkiye û Îran, em bî îro başûr çi rewşê de ye. Gelo eger metirsîk wa hebe jî kêmanî ye? Na, ne kêmanî ye. Em ez va cî vê nadibînim jî. Dibe ku yanî mere ji bo parastina gelê xwe mere canan hin projeyê xwe bi paş xîne. Mere dev jê bernade. Yanî ji ber Felsefa me a Rêbertî çi dibêje yanî civakek rakiriye di perwerdakê de ku tim hêvî be û di wan di wê hêviyê de projeyê ava bike. Gava ku ew projena carna ji bo berjewendiyên gel ji bo astengî ji gel derkevin zehmetî bigihên gelê xwe karî bi dereng xîne amacê ve nagere. Dibêje bernade hilbijartin da ber çavê xwe wê lê vegere. Hem jî ji bo ku em ji bîr nekin jî yanî aneka ev dewletên alîkar Yanî ê mêldarê yanî rêveberiyê ne yanî dilê wan bi ser rêveberiyê de yê eşkere jî nakin. Weke hinek ji koalîsyona navnetewî weke Amerîka û Fransa wê hinek jî ev jî derfet bêtir heye di vê gêrkirinê di paşxistinê de. Ku derfetê bigihînin vana ku hinek berpirsiyarên wan jî bên, çavdêrên wan bên, ew jî li ser van hilbijartina bin bibe yanî wek dibê şêweyekî navnetewî erêniyekê wek dibê rewayek navnetewî, şer'iyetek navnetewî jî. Rewabûneke di rêveberiya xweser de. Roniyeke rewabûnê, ne rewabûn, roniyeke rewabûnê, çîzkeke rewabûnê tê de di xwe de bigire yanî ev jî derfet ji wan e ku Di van qonaxa de xebatê bikin ji bo ev gêrkirin, ev paşxistin tiştekî rast e û gaveke pêşketî ye û netirse lê gava ku ez gelê xwe biparêzim ji gefan jî ew jî serkeftinek bi xwe ye, ew bi xwe serkeftinek e. Belê siyaset ne ser eşqbûn e. Gor rewşa heyî gavan tê avêtin. Belê. Belê Rêzdar Erşek eger em behsa hilbijartina dikin dewleta Tirkiye Wek ku hûn dizanin hilbijartinê şaredariya ye. Tirkiye çima ew qa metirsiya wê heye, çima ew qa li def û zirnê da û ez qebûl nakim. Çi li ba Tirkiyê heye? Ji ber ku ewan bi rastî partiya AK Partî ew û hevpeymanên xwe di hundirê yanî şaredariyê Tirkî di gava hilbijartin çêbûn dewra berî vêna Hinek bajarê mezin ji dest dan wê partiyê, dewra din bajarnî bêtir dan gava ku îrada gel rabû ser xwe. Îrada gel rabû ser xwe, evên nakokiyê wan hebûn ê dijberî wan rabûn. Gel li van din, gel gava îradaya xwe da partiya wî bi paş divegere. Fe çilo dibe gava ku ew partî li wê dekê bi paş vegeriya ew derbe xwarin. Gava ku li wê de derbe xwarin, dixwaze wê dengê xwe, wê oturyaneke gelek ê ki derketine di hilbijartina de ê rêveberên Kurda, ê şaredariyên Kurda gelek jî girtine hepsê û hinek ê kevn hukmê mezin ji wan birîne û darizandin û ana evê din jî digirin ki darizandinê ji wan re bikin. Yanî ji dixwazin îrada gel bişkînin. Ve wê xwestina îrada gel li wê dekê zanîn ki girêdanek di nav her çar parçeyê Kurdistanê de îrada gel bi hev dû girêdayî ye. Gava ku bersivdayînek li vir çêbû, hilbijartin bi ser kevin, Li ba wî ew hesab dike ku ê wî têk ew berê têk çûye û li vir jî bi ser ketin wê ewana di hepsê xwe çilo van di hepsa xîn. Nikare van di hepsa xîn ve gefa dixwe tedîra di bi êrîşekê bi lêdanekê ji bo hemkî van bi paş xîn. Belê. Belê Rêzdar Erşek helwesta weke Îtîlafa Sûrî, Îtîlafa Sûrî weke dibêjin Rojavayî Feratê ye. Ew çima li dijî van hilbijartinan? Eweya ne Sûrî difikire. Belê. Ê min di nerîna min de koalîsyona Sûrî a li derve û yanî pêlên wan ê di hundir de wek peyên wan ê di hundir de bi rastî bên dûndê wan ê di hundir de bi rastî ne Sûrî difikirin. Bi rastî li gor bêrîkên dewletên alîgir ji wan re difikirin. Li gor mejiyê dewletên alîgir difikirin wek Tirkiye û Qeter wan yanî. Belê. Gava ku ew dibînin berjewendiya Tirkiye û Qeter di serkeftina van hilbijartinê me de tine ji ber beşeke ji Sûriyê yanî em bibêjin nebe ji Bakurê Rojhilatê Sûriyê beşekî mezin e ji Sûriyê ji xaka Sûriyê. Gava gef pêkhateyê wê giştik li hevdû bikin ne Kurd tenê ne jî. Belê. Cîhanî dibînin ku pêkhate gelek tê de ne. Ereb û Xiristiyan û Kurd û Ermen û yanî gava biner evana ev tecrûbe wan bi ser dikeve ew ditirsin ku ev tecrûbe li Sûrî giştî li wek ana li Swêda jî gelek van dirûşmê me van dikin. Daxwaza van. E ve gava ev tiştana bi pêş kevin û bibe yanî wek sentezekê ku di her derê de yanî îca bela bibe li Sûriyê asta giştîbûnê ev ne ji berjewendiyê wan e Qeter û Û Tirkiye vê yekê naxwazin. Ê gava Qeter û Tirkiye vê yekê naxwazin ew jî Qeterî û Tirkî difikirin yanî. Ew jî wek ku perê Tirkî û perê Qeterî xwe pê bi rê ve dibin bi fikir bi mejiyê Tirkî û bi mejiyê Qeterî jî difikirin yanî. Û gava ez bim Tirkî û Qeter gelek dewletên din jî wek wan hene yanî. Belê meş çêkirin, gon vegirtin, em qebûl nakin. Belê mamoste em ê weke pirseke tim jî dubare dibe. Wek em dizanin Rojavayê Kurdistanê Meclisa Kurdî jî heye. Di aliyê Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî tim bêdeng e. Yanî ne behsa hilbijartina dike, ne behsa rola xwe dike. Lê çi di Bakur Rojhilatê Sûriyeyê çêdibe tim li dijberî wê derdikeve. Tevî vexwendin ji wan re çê ji bo beşdarî hilbijartina bin, demên dest e ku em beşdar nabin. Helwesta wan hûn çawa dixwînin, çi tê xwestin? Ana gimere kole be bo belat sosret e, musîbet ye. Lê merê kolê mere kolê kola be sosreta mezin di wir de ye. Bi rastî ji te bêjim. Yanî Meclisa Kurdî, Meclis ENKSê, Encûmena Niştimanî Kurdî, ji destpêka vê şoreşê de gavêk avêtin gavêk koletî avêtin. Ço xwe xistin bin derba koalisyona Sûrî de. Koalisyona Sûrî ku piştgirê wê ku yanî xwedî berjewendî bûn, dewletê xwedî berjewendî bûn ew dilivandin ku krîza Sûrî mezintir bikin û aloztir bikin yanî. Ew jî bûn şirîkê wê krîzkirina, wê alozkirina krîza Sûrî. Ew jî tê de beşdar bûn. Nikarin ji vir biryara koalisyona Sûrî derkeve. Derkevin yanî wek li vê dekê derkevin wê tawanbar bibin û nikarin hey çavê wan jî bar nabe ji ber gava ku dibînin roj bi roj gav di rojava de pêş dikevin rêveberiya xweser û pradîgma netewa demokratîk û kar yanî erê gorî hatine danîn jî evaya ev wek dibê ev ji vê meselê em xelas bûne. Ew jî ji xelas bûne dibêjin şehîd hene û gorî hene. Ê nema karin rê wan jî nema hiltîne ku nebûne şirîkê tiştekî û aneka wê çilo piştgiriyê bikin divê bi kêmanî axê xwe, seyîdê xwe aciz nekin, neqeherînin. Ew jî wek koalisyonê de îca hîn ew koalisyon dixwaze Tirkiye û Qeter razî bike û ew jî dixwazin koalisyonê û Tirkiye û Qeter razî bikin. Yanî welata wan mestir ji a koalisyonê hene. Ji ber yanî helwestek yek ji wan helwestekê gava ku dide hinekî niştimanperwerî, welatparêzî, dilêşî tê de hev a kurdîtî ne a rêveberiya xweser jî tê bine rê ew di cî de hesab wan dibîn yanî û gelek safî kirinê û dûr xistinê ji kar û xebatê û li malê xwe rûniştinê ji ber helwestê wan hinkekî hinekî ji alî wan de hişk bû. Yanî wek ji wan re dida xuyanê ku rolê nadin wan bê. Rola weke Kurd rol nagirina wan. Yanî ana bibêjin nebêjin me jî koalîsyonê eşq yanî ana rejîm heger Kurda qebûl nake ta astekê ye dibe ku di guftûgoyan de tişt nî hûrik qebûl bike yanî. Lê koalîsyon ev îsal 14 sal e yanî Meclisa Kurdî di nav wan de ye heta niha ka bi qey serê derziyê tiştek ji ê ku hêvî tê de heye rejîm qebûl bike jî ew qebûl nake. Ew napejî. Yanî evana ketine bin derbê de. Sedem jî çi ye? Yanî yekî têkeve riya xerabiyê de, riya şaş de, ez nabêm riya xerab de, bibûrînin. Wek têrmek ne li rê min got, ez lêbûrînê dixwazim. Yanî gava ku têkeve riya şaşiyê de. Belê mamoste, Erşek weke te got rêk şaş tê meşandin. Çareserî çi ye? Yanî çi dixwazin? Yanî mamoste ja gerek ez vîna berdewam bikim. Belê. Yanî kesê ku ket riya şaş de û ku bike şaşiyê bike ew bê hemdî ye. Lê ku wê şaşiyê dubare bike dibe çewtî. Çewtî bi hemd e. Çewtî jê re lêbûrandin tune ye yanî. Hesab daye hesab dayîn û hesab dîtin e hesab xwestin e yanî. Lê şaşî bê hemdî ya şaşbûn tî karê tê bibûrî ji min re yanî. Evana Ji şaşiyê bû ketine çewtiyê de. Yanî çilo dikin? Gelek caran şaş bûn û xwe kirin bê hemdî û me jî çavê xwe girt rêveberiyê û li vê dekê gelê Rojava ê gil vir dijîn û ê gorî dan û bavê şehîda û dayikê şehîda û zarokê şehîda. Yanî çawa dîtin ke evana gihîştin asta xwe dadixin ji koalisyonê re xwe dadixin hin tiştê xwe dest jê berdidin bi dest wan ve berdidin. Yanî çarenûsê Kurd, doza Kurd, zimanê Kurd giştikî difiroşin. Yanî ji ber çi? Ber pere stendin û zimanê wan kin e. Gava pere hat stendin û ket bêrîkê de, wek min got berî niha jî ji bêrîka axe û seydê xwe re dikirin. Belê mamoste Arşek ji xwe beriya bernamê bernameyê bi te re çê bikim jî weke agahiyek yanî hinek bi min re axivîn jî got çima hûn van kesan reş dikin ev nerînê wan e yanî helwest e. Azadiya nerînê yê li cem wan e. Rast e. Azadiya nerînê yê gava ku di hundirê wan nerînê wan de her partiyek ji wan partiyên ENKS'ê di giştika de el hiqûq seqafî ye. Yani bi erebî de tanî jî ne bi kurdî. Mafê çandinî. Mafê çandî. Di nas kir dixwestin yanî ziman û wêjeya kurdî yanî pê biaxivin. Ji wan re rê bide, rejîm rê bide. Anika li dijî wê derdikeve. Demek Ev ne helwest e. Ne helwestek azad e. Helwestek yanî ferzkirî li ser wan. Tê xwestin ji wan. Ji wan tê xwestin. Ew jî nabe. Axê wan ji wan dixwazin. Yanî ê wan bi mina ana gotinên hene tiştî wan hene em karin tê bibûrin. Em nêzîkî hev bibin. Em li hevdû bikin. Ew nayên yanî di wextê rejîmê de izna izin bidana wan destûr wê ruxsetê partiyê xwe çêkirina. Aleka di rêveberiya xweser de nayê ruxsetê partiya çênakin yanî. Çima? Yanî ji ber ku çêkin wê wek civînên ew civînên Hewlêrê yê destpêkê wextê desteya bilind çêbû ku li alîkî bi hevdû rûdiniştin ew û beşê rêveberiya xweser li aliyê din jî diçûn bi dijmina re bi dizîka rûdiniştin li vir soz didan ku bi hevdû re helwest bistînin û diçûn bi dizî bi dijmina rûdiniştin wek wezîrê ew wezîr Dawudoğlu wan ê Tirkî wan ê ku hatibû rûniştibû wan re. Belê gelek Yani dîrok dîrok tiştna yanî tomar dike nayê ji bîr kirin. Evaya nabe helwestê kesane. Ez rêzdariyê didim azadiya nerînê. Bes azadiya nerînê ne li ser hesabê helwest û çarenûsê gelê min ê ku ez jêr xebatê dikim. Ez gel nekim pir ji bo ez berjewendiyê xwe bikar bînim. Ez xwe bikim pir ez gelê xwe bigînim çarenûsê wî û helwestê wî yanî û berjewendiyê wî. Belê, dema azadiya nêrînê ba weke helwestê li hember rêveberiyê didan, li aliyê din jî weke ev tiştê ku çete dikin, Tirkiye dikin wê behs kiribana lê behs nakin. Ev e ne bi nerîn. Na, ana çilo bi rengekî fedyok, bi şiklê, bi şêweyekî fedyok gelek car ez di nûçeyê wan de dibînim ya ji devê hineka ji wan derdikevin ê enekesê, dibêjin çê Meclis Wetenî Kurdî, dibên çê Binpêkirin Hinek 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 binpêkirinek mafê du kesê Efrînî kirine yanî tade li wan kirin astengî. Nabêjin ew yanî çi li dû wê binpêkirinê heyî kê wilo dike Emşat in, Hemzat in, nizam çi ne, biryar ji Kurd in, ji Tirkiyê in, ji kê ne, çete ne, nahîna wan dibêjin Artêşa Azad yanî. Artêşa Azad in lê hinka ji wan şaşî kirine. Yanî şaşî ew tiştekî di Efrînê dibe giştî hineka ji wan şaşî kirin divê hesab war bidin. Yanî wek rejîmek hukmekî qebûl dikin wî hukmî û û doza hesabdîtinê ji wan kesa dikin. Û bê axe qebûl nakin. Hukmê xwe qebûl nakin. Desaleta xwe qebûl nakin. Belê, Mamosta Arşek me dît bi weke Serokê Tirkiye got eger Rêveberiya Xweste hilbijartina çêke ez amade me êrîşekê bikim. Ji xwe em kesayetiya Erdogan nas dikin ti carî ne li benda buhana ye. Yanî dema ku derfet jê re tê êrîş dike. Gelo Berê texsîr nekî. Belê erê. Ka helwesta hûn çawa dixwînin? Yanî hêzbûn e wala qelsbûn e? Na çiqas fişar Li mirovekî bê kesê siyasetmedar di cihekî wek wî de serokê dewletekê yanî serokkomarekê û dewletek ne hindik e hêzek xurt e di NATO de ye. Gava ku ford û gefa dixwe gerek di siyasetê de wilo tune ye. Gerek ev delîlek fişar li wî hatiye di hundirê xwe de nema tehemul dike heta ew ford û gefa li derve dixwe îca yanî. Dixwaze bela xwe dinka bide. Yanî carna yek çixarê terk dike, dirê çilo dike bela xwe îca derdora xwe di wan re şer dike. Ew jî fişareke derûnî lê hatîne û ew jî firaş fişar lê tên, gava fişar lê tên bandorê li derûna wî dikin. Weke kesayet bandorê li derûna wî dikin yanî weke bi kurdî dibên diceheme. Har dibe. Tu nas dike dibe gurê har û bi dora xwe keve. Kî di nav lepeyî de yî ê bi dora xwe keve gava gur dar dikeve û birçî be? Li kê li kurda digere. Ji ber neri kurd heta aneka ciyê mixabinê yê ku dostên kurda jî li hember wî bêdeng in yani. Bêdeng in ew jî a xwe di kurda dibîne. Belê gelek diyar dikin mamoste divê serdema Erdogan bi dawî dibe. Bêguman. Bêguman avaya dem dixwîne xwendina demê tê xwendin ku dewletên Yanî rejîmê wek AK Partî a Erdogan ku serdest in tê de di vê herêma me de bi taybet a parzemîna parzemîna Asya û Rojhilata Navîn de yanî ev wilo ji wan re namîne ji ber zilhêz dewletên zilhêz ê mezin ew şeş dewletên mezin tim siyaseta wan ê dawî berjewendî hevdû diparêzin. Û di hevdû nadin ji bo ku şerekî tunekirinê hebûn û tunebûnê çênebe, berjewendiyê hevdû diparêzin û ji hevdû tenazulata dikin. Dewletên wek Tirkî gava ku serê xwe radikin divê serê du berana li berojkê nakele û ji êwî serê xwe dixe ê gelek berana di yanî ê Rûsya û ê Amerîka û li gelek dewleta û li başûrê Efrîqa tiştek çêdibe û destê xwe dixe yanî xwe dixe gelek kelema di. Ev ya çi ye? Kêferata ber mirinê ye. Kêferata sikrata ber mirinê ye yanî dikin. Yanî temenê wan êm li gor xwendina me û li gor xwendina demê temenê wan kin dibe û roj bi roj ew bi destê xwe heta ev gefa ku li rojava xwe got heger hilbijartin çên bibin ez wilo derbas nakim ev hilbijartina li dijî wan gefek tund xwar yanî neyta êrîşekê kiribû evaya bi xwe jî di hundirê Xwendinê de ye. Di nava van krîza de ye. Di nava van krîzê ew tê de ye derbas dibe de dê bek derûna wî asteng bûye. Ji çi? Ji ber ew jî ne zarok in, siyasetmedarê navnetewî ne zanin pê ku giyanê kîjan astê ew partiya xwe û fikra xwe û siyaseta xwe yani derîkî xetimî, derîkî girtî hê çilo dikin dixwazin kulek na ji xwe vekin tê re hewê bistînin, nefesê bistînin. Belê, mamosta Erşek ji xwe Erdogan beriya hilbijartinê jî digot havînek germ. Heye bi ser Kurda de weke li deverê gerîla jî û li aliyê bakur Ew tim dibêje. Belê. Tim dibêje Kurd li ser kwîdekê li xaka cîhanê mademî hene Erdogan rehet rûnanê. Ne ew rehet rûnanê ma. Erdogan kesayetek e. Partiya wî, fikra wan, fikrek yanî ew fikrek heyî rêxistina wan rehet rûnanê ji ber nijadperest in, şofînîst in, naxwazin gelên din ne kurd tenê ma bawayê dirin narin Ezerbaycan li Ermînya neelimînin. Wan lê sor nakin. Ne dixwazin yani du cara yani şer pê dixin ki ew ji alî Azerbaycan herin Ermînya xin yani. Yani gelê bindest nahêlin hinekî çarenûsê xwe çarenûsê wan ronahiyê bibîne. Ne ji berjewendiyê xwe nabîne ew dibînin gef û tehdîd. Ê min va cî vê dibînim heger ew rast bifikiriyana ev gelê bindest ku bi wan re alîkar bin wek Kurd wek Ermen wek evê din û Filistînî gava ki bigên mafê xwe di rojhilatê de ev dewletên serdestî Cehemî har nas kir. Nikarîbûn derbasî devera jî ban. Nikarîbûn derbas devera ban na û dûr jî gava ku destê xwe bidin van mileta wê ev milet alî wan pêşketinê û şaristaniyê ava bikin yani. Ê ew şaristanî şaristaniyê bi şirîkatî jî ew naxwazin. Divê her tişt bi navê wan tenê be yani. Diktator in. Belê ji xwe dawiya diktatora jî bêliyê be Dawiya diktatora jî çi dibe. Tunebûnê yanî. Belê belê mamosta Arşak rêveberiya xweser tim dêje em amade ne bi danûstendinê bi rejîma Sûriyeyê re. Di demên dawî de ser malperên civakî hin axaftinên Serokê Sûriye derket û heger rastbûna wê jî hebe dibêje em ê bi rêveberiya xweserê çareser bikin. Di nerîna we de rejîm amade ye çareseriyê bîne? Rejîm ne amade ye. Berî niha jî gelek hewldan çêbûn û Rûsa garantor bûn yanî civîn çêdikirin. Ne civînê asta serokatiya û rêveberiyê bilind bûn lê yanî civînên destpêkê bûn ê danûstendina bûn. Hepkî rejîma Sûrî hîn di wê ji serxweçûna xwe de ye. Ji ser xwe çûye û ji xwe bawer kiriye. Yanî ev 14 sal vê krîza wê berdewam kir û nikarin wê bixin, jê werêk nikarin wê bixin. Wê bawer kiriyek nikarin wê bixin. Rast e. Yanî berjewendiyên van zilhêzan, dewletên zilhêz Ew naxwazin bixînin. Ew naxwazin bixînin bi şûna wî nedîtine. Dêrva wî dêrvê wî bedîl nedîtine. Ew teng difikire lê dibe ku Di demek ne dûr de jî wê bipejirînin, wê qebûl bikin, wê bê ber bê rayê. Bê ber rayê. Ji ber çi? Ji ber apêşî û dawî çarenûs ê gelê Sûrî di destê gelê Sûrî de ye û rejîm jî mecbûr e ku xwe ji wan pêşinyar û xwestekên gel re daxîne heta ku bigê çareseriyê yana wê roj bi roj ber bi xerabtinê dihere û ew zane pê. Ew zanî pê rû bi rû xera dibe. Yanî Sûrî giş hatî firotin, ketî destê giştik bûne yanî weke parêzgehên, giş bûne parêzgeh û wîlayetên Îranî û Rûsî yanî. Giş hatine firotin. Cîhan te de ketî. Ha cê balafiran balafirgeh firotine. Bender yanî mîna deryayê behra firotine. Yanî karxane yanî febrîqe û çîkê xwe giş firotin yanî çîkê wan nemane yanî. Hema tenê di ber nika de perê wan dewletî bengê dewleta dipê. Ew jiyana xwe dikin û milet ê di vir de ne ew tenê jî hene li pişta wan jî hene dibêjin çê nabe divê hûn bigihên çareseriyê ji bo wilo wê gav na bavêjin îca ew bi tof davên ji bo firkneyê zû bi zû bi kurdan re a dawî nakin ji ber zanê ku kurd jî dostê wan tune ne yanî bê xwedî mane aneka zanin pêk îca hêznî navnetewî doza wan nas kirine ji bo wilo wê ez bawer im ku pêşeroj Xweştir be di ola ortama û Sûrî de ye. Ortama û rejîma Sûrî. Sî ez ne rejîma Sûrî dibêjim ne ava aneka Bişar û şexsê Bişar dibêjim. Yanî rejîma ku dewletekê bi rê ve dibe di dema bê de di pêşedemê de yanî wê karibe nêzîkatiyê Kurd û wê rejîmê çê bibe. Yanî ez wilo dixwînim. Belê pirsgirêk dir kes hevdiya weke Beşar de ye. Evên evên derve ew jî zixtalê dixin. Yanî wek piştgirî ye. Eger Tirkî çi qas bêje ez ne bi Sûriyê re me û ez dixwazim Sûriyê hilweşînim û rejîmê biguherim û vir di wê de, lê ev gefê li Kurdan dixwe, ev krîzê ji Kurdan re derdixîne, pirsgirêkê ji astengiyê ji wan re derdixîne, ji bo ku Kurd jî ji tiştna dakevin û her bi rejîmê rûnên. Yanî ev jî planek e yanî. Belê mamosta Erşek eger em bala xwe bidin daxuyaniyê Tirkiyê tevlihevîk di nav de heye. Di milekî dibêje ez ê havîneke germ bînim, di milekî dibêje divê em bi rejîma Sûriyê danûstandinê bikin, di milekî de dibêje ez amade me Sûriyê vekişim. Eyn ev bû, ev tiştekî ana min xwend yanî çawa ye yanî gava Kurd yanî ew dibînin Kurd beşekî girîng ji çareseriya ji çareseriyê re di Sûrî de. Belê. Tirkî zanibê ne bi devê ne bi destê wê ye. Yanî ev ya ferz bûye li ser yanî ser miletê cîhanê dewletê cîhanê kişa ferz bûye yek di vê krîza Sûriyê de dixebitin yanî çi ji alî xwe de çi ji alî giştî de. Yanî bi hemû rengî dixwaze xerab bikin. Belê. Ew dixwaze xerab bikin lê tevlî wilo jî zanin ku Kurd beşek ji çareseriyê ne, beşê sereke ne û rejîma Sûrî jî zane. Ê çilo dikin? Dixwazin ku Kurd bibin beşê çareseriyê û rejîmê li gor xwe kedî bikin. Belê. Yanî rejîmek li gor xwe kedîkirî ava bikin li gor berjewendiyê xwe û Kurd jî tê de kole. Yanî yanî bi tiştekî hindik bi dest wan xîn ya heya karibin ji wan yanî mafê Kurda bikujin, kêm bikin, biçûçik bikin, Kurdekî mirî be, Kurdekî mirî. Kurdekî mirî be ki jêr bin çi karibin ji xwe re bi kar bînin. Nexwazin Kurdekî zana, pêşketî, xwedî hêz û xwedî bawerî û xwezî xwedî artêş be. Dixwazin heta vê artêşa Kurdî jî Li nav artêşa rejîmê xin ku wan bihelîn yanî. Wek li Başûr wilo dikin yanî mal Başûr hêdî hêdî wan pêşmerge nexistin nav hêzên Iraqî de yanî. Û hêdî hêdî dixwazin Kurda lawaz bikin yanî. Belê mamosta Erşek bi rastî tiştekî din jî weke dikeve bala meriv de di dema dawî de Iraq weke serokê Iraqê dixwazin navbera serokê Tirkiye û ê Sûriyê de tevgerê bike. Gelo vaya nayne bîra me re dîsa dema dewletên dagerkerê Kurdistanê peyman çêdikirin. Ev tişt di rojevê de heye li cem Çima ma Em wilo dûr dixin ev li heyanê bê çi ye ew ê ku rojê bi serokê Îranê re ew jî hat kuştin. Belê. Hê? Belê. Ev şanoya ku çêkirin û sînarya ku çêkirin. Reîsî, serokê Îranê. Serokê erê serokê Îranê Brahîmî bû. Û wezîrê wî jî. Û wezîrê wî ew li heyan Mihemed li Ebdilheyan nizam çi. Bin Lehyan jî ez bêjim. Bin Lehyan. Mane ew ê hat Îmarat û hat Tirkiye û hat ev berî par bû yanî ne zû de yê. Hat li Rojhilata Navîn geriya çû Misrê û hat Iraqê ev bû plan. Yanî plan li ser serê Kurdayê wê çaxê Tirkî pê re nîqaşa guftûgoya pêşî gikirin li ser tunekirina yan nepejirandina çarenûsê Kurdan di Bakurê Rojhilatê Sûriyê de bû yanî. Belê. Heta qebûlkirina digot ji bo berevaniya ewlehiya xwe yê netewî bikim, em neqewmiya xwe bikim, tê ji min re qebûl bi erê bike ku ez heta 35 kîlometr bereberî sînor gişî derbas bikim yanî ez bistînim. Yanî me ev li heyar nîqaş kir yanî. Yanî me bes jê dijmin di planê giştî de û ew plana Adena jî mînaka sereke yê ku bêyî Kurda û li ber çavê cîhanê gişî hatî emzekirin bi Sûrî di wextê hîn rêbertî li wê dekê bû wextê ku dibêje 5 kîlometr bereberê sînor ew 5 kîlometr ana kirin 30 35 kîlometr 40 kîlometr kirin 100 kîlometr ji gor kêfa xwe deronê wan dimeşin û kes nabê çima yanî ew dixwazin vana aktîv bikin, çareser bikin li ser pişta Kurda min e. Îran û Tirkî ne li hev in. Belê. Û Îran û Tirkî û Iraq ne li hev in. Iraq hero ban dike dibe divê artêşa Tirkî û ev nuqtên Tirkî ji ji axa me derkevin. Ne wilo ye? Lê Iraq a dibe navbênçî di orta Tirkî û Sûrî de jî yanî. Sûrî û Tirkî jî ne li hev in. Û Sûrî û Iraq jî a hev naxwazin. Lê li ser pişta Kurda giş digihên hevdu. Ev planên wan yanî gava ku tiştekî wan digihîne ev siyaseta heya dawî yanî dijminaya dawî bi hevdu nakin ji bo Kurdayî ji bo ku rokê ji li ser serê Kurda Kurd yanî di alîkî di rabûne kana di va di Sûriyê de di beşê Sûriyê de rabûne di beşê Kurdistana Başûr de a Rojava de gava rabûne ji bo ku rokê gava ku Tirkî û Sûrî heta dawî nelihev bin û Iraq û Sûrî heta dawî nelihev bin Kurd bûn tiştek bûn dewletek yanî nahêlin ev. Belê, mamosta Erşek pirseke dawî ji xwe me em wek bêjin dema te jî gelekî me bir. Pirseke dawî, metirsiya herî mezin li ser Rêveberiya Xweser hûn çi dibînin û her wiha jî hûn hêza wê nî xurt di ku de dibînin? Hêza wê nî xurt ez dibînim berî gişî ev ez destpêkê dibêjim ku lobiyê kurdî xurt bibe, siyaseta kurdî derve karibe gava navê kurda û doza kurdî li ser masê navnetewî hatiye danîn em bibêjin nebêjin Ên wek Erdogan xizmetek ne yekser e, xêr mubaşer jî kirine. Tevî êşandin. Tevî êşandinê jî yanî ewaya derfeteke zêrîn e ku Kurd dikaribin berjewendiyên xwe yanî hêzên Kurdî karibin berjewendiyên xwe û ê van dewletên ku ku di vê de roldar in û erkdar in karibin berjewendiyên xwe wan nêzîkî hevdû bikin û ji û xwe bi wan re bialişînin û li hevdû bikin, hevpeymana bi wan re çêkin. Di nava projeyê wan kevin. Di nava projeyê wan kevin. Yanî çi qasî sûdê bigihînin wan, ew qasî sûdê ji miletê xwe jî re distînin yanî. Evaya a ji aliyê xweş de ev hêviya yê ku ev kar bibin. Mademî ku wek divê nûnergeha me wek divê Nêzîkî konsolosxanak me jî di Amerîka çêbû yek ew parêz parêzer tê de ne û yanî ev bandorek lobî ji derve ku xwe bigihînin sînatorê hundirê kongresê yanî. Ha ev e gavek baş e xwezî ev gavaya xurtir bû û pêş keve. Metirsiya mezin çi ye? Metirsiya mezin ku neyar. Ev ê yanî ji bo berjewendiyên xwe tenazulata yanî xwe daxin ji van zilhêzan re tiştna bidin wan û kirîn û firotinekê din di beşên Rojava de çêkin. Yanî wekû Efrîn hat firotin, Serê Kaniyê jî hat firotin û Girê Spî jî hat firotin û evê din jî li ser rê ne ku Kurd divê hayîdar bin ji vî tiştî karibin heta astekê gerenteyan yan jî yanî dabînkirin, temînkirina tiştna sozna ji hevkarên xwe yê leşkerî ku bi wan re li dijî terorê radibin, karibin wek koalîsyonê wek Rûsa jî Nebin mijara bazarê. Ew ne xwe xwe nexin mijara bazarê wan de û bi wan re yanî wan têxin vî suretî de ku ew nayên kirîn û firotin. Belê. Divê Rûsya jî zanibû, Amerîka û koalîsyon jî zanibû ku Kurd nayên kirîn û firotin, bera hayê wan ji wan hebe, zû bi zû yanî vê tenazê nekin, ji ber gava ku nas bikin ku Kurd bên firotin wê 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 mêzên giş bê guhertin, wê mêzêna Rojhilata Navîn giş bê guhertin û bi taybet ev çareseriya ku Sûrî dîtin wê giş têk veherre, ger bera vê bi xwe bigirêdin, ino çareseriya Sûrî bi Kurdayê bera kirîn û firotin ser pişta wan çênebe. Belê. Yanî ev metirsiyek e ku wan bifiroşin Tirkî car dan. Belê. Û bifiroşin Îranê jî tişt naje. Belê, hişyarî ji her tiştî re pêwist e. Belê, Rêzdar Arşek Baravî, zimanzan, helbestvan, berpirsê Bîroya Rewşenbîran ya bajarê Amûdê, em gelekî kêfxweş bûn ku hûn mêvanê me bûn. Spasdar im, bêguman ez ne şirovekarê siyasî me lê ema min jî yanî weke rewşenbîrekî tedî me re zanyar û zanistiyên cîhanî zane em jî me bi şîrê dayika xwe siyaset vexwariye em jî nerînê xwe dibêjin yanî me jî Belê, rast e. Ger em bixwazin an nexwazin em ketin nava siyasetê. Belê, gelekî spas. Belê li vir em digihên dawiya xeleka îro. Ta serketinê ta azadiyê hûn bimîn di nava xêr û xweşiyê de.